Rojava rûmete, rûmeta gelê Kurd e. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Geldiğinin Rojava'ya yönelik saldırıların bölgesel barışı tehdit eder duruma geldiğinin altını çiziyoruz. Suriye'nin yeniden inşası için sorumluluk alan devletler başta olmak üzere tüm bölge devletleri Suriye'de Kürt, Arap haklar, inançlar barışın sağlanması için katkı sunmalıdır. Türkiye'de devlet ve iktidara Suriye'de dar- tarafları kızıştıran değil, uzlaştıran ve bir arada tutan bir aktör olması çağrısından bulunuyoruz. Halep'te Şeyh Maksud ve Eşrefiye yönelik kuşatmanın kaldırılmasını Derhafır, Tışrin Barajı, Tapka, Rakka ve Derazor bölgelerindeki saldırıların derhal durdurulmasını, diyalog ve anayasal çözüm yolunun yeniden işletmesini talep ediyoruz. Suriye'de bar- barışı savunmak aynı zamanda Orta Doğu haklarının eşitliğini ve ortak geleceğini savunmaktır. Biz bu çizgide ısrar edeceğimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Sedema ku hingê li Rojava ev pevçûn dest pê kiriye, ev niyeta komkujî dest pê kiriye, li Tirkiyeyê jî tundî, teda, zordarî li ser gelê Kurd, li ser demokrasîxwaz, li ser gelê Kurdî ku azadiya xwe diparêzin hatiye meşandin. Bi dehan ciyan da rêhevalên me, gelên me yê Kurd ku li qadan in, hatin binçavkirin û heman demê de jî bi îşkenceyan nava kolanan da rûbirû man. Ê ku vî heqîqetê dixwastin bigihînin raya giştî, ê ku vî heqîqetê dixwastin bi gelê Kurd re bi dinyayê parvekin çapameniya azad jî ji vî tundiyê nesîbê xwe girt. Li sînora Nisaybînê ew şîddeta, ew tundiya ku Diyar Qoç rûbirû ma hemû encama şera Rojavayê ye. Ew çapemeniyên ku eva çend roj e binê çavgirtinê de ne, evana hemû jî encama vî tevçûnê ne. Ji ber wê em jî dubare dibêjin li ku derê bibe li ber ku be. Em ê li hemberê şerê, em ê azadiyê biparêzin, em ê li hemberê tecrîdê, em ê aşitî û azadiyê biparêzin. Em dizanin ewana dixwazin tola Kobanê bigirin, Kobanê ji wan re bûye birînek, em jî dibêjin em ê birîna wan bi Rojavayê dubare.